Kê pkk damezirand û çarenûsa damezirênerê wê çî bû? Pkk di 27 mijara 1978 an de li navçeya Liceyê ya Amedê yekemîn kongreya xwe li dar xist. Lê belê ka 22 kesên pkk damezirandî çi lê hatin? Pkk qet behsa çarenûsa wan kesan nake. Hizirmendê navdar Îbn Haldûn xwedî gotineke pir girîng e. Ew dibêje, di rewşên ku dikarin bên pîvandin, mêzandin û hesabkirin de ji rîwayetan bawer nekin. Matematîk reftara mirovan diguhorîne û heta mirovan rastgo dike. Belê pkk dîroka xwe wek efsaneyekê vedibêje. Lê ger mirov çarenûsa 22 kesên ku pkk ava kirine bi hejmaran jî rave bike, mirov têdigihîje ku rastiya pkk ji ya tê gotin pir cuda ye. Ka em bi hejmaran rave bikin. 60% damezirênerên pkk ji aliyê pkk ve xayîn hatin ragihandin. Ji 22 damezirênerên pkk 13 kes ji aliyê pkk ve wekî xayîn hatin îlankirin. Yanî 59.9% damezirênerên partiyê ji aliyê Ocalan ve xayîn hatine îlankirin. Kesên ku xayîn hatin îlankirin jî ev in: Kesîre Yildirim, Hüseyin Topgider, Mehmet Cahit Şener, Baqî Karer, Resul Altınok, Ali Çetiner, Ferzinde Tagaç, Suphi Karakuş, Şahin Dönmez, Mehmet Turan, Ali Gündüz, Faruk Özdemir, Abbas Göktaş. 106% damezirênerên pkk bi fîşeka pkk û 5% jî ji aliyê dewleta Tirk ve hatine kuştin. Tenê yek ji damezirênerên pkk Seyfettin Sugurlu bi guleya dewleta Tirk hate qetilkirin. Xeyrî Durmuş di greva birçîbûnê de li zîndana Amedê jiyana xwe ji dest da. Mazlum Doğan wekî pkk gotî xwe xeniqand û dawî li jiyana xwe anî. Ji wan kesên ku pkk damezirandibûn, 8 kes ji ber ku Ocalan rexne kiribûn ji aliyê pkk ve hatin kuştin. Ev jî Abdullah Kumral, Mehmet Cahit Şener, Resul Altınok, Suphi Karakuş, Şahin Dönmez, Mehmet Turan, Abbas Göktaş, Ali Haydar Kaytan bûn. Di nava pkk de du kes tenê sax mane û dê bimînin jî. Duran Kalkan û Cemîl Bayik. Kesên bêwijdan û bêwefa nikarin sosa azadiyê bidin Kurdan. Wek tê dîtin Abdullah Ocalan ji bo ku pkk ya xwe damezirîne ew qas bêwefa bû. Ku hevalên xwe yên damezirînan bi çavsorî kuştin û kuştina wan manîpule kir. Lê belê Abdullah Ocalanê ku her kes bi xayîntiyê sûcdar dikir, di 15 Şibata 1999 de dema hat Tirkiyeyê got, dayika min Tirk e, ez dixwazim xizmetê ji dewleta Tirk re bikim. Ocalan hemû rêheval û şervanên xwe fedayî serokatiya xwe kir. Bi dizîna jiyana mirovên li derdora xwe bi hovîtiyeke mezin û bêyî ku tu wefadariyê nîşan bide, qaşo ji xwe re rêberiyek ava kir. Her tişt li ser koka xwe şîn dibe. Tiştek xelet fêqiyê rast nade. PKK li hemberî damezirênerên xwe nêzîkatiyeke wisa hovane, bêwefa û îstismarker e ku ji bo berjewendiyên xwe dest ji kuştina wan neda paş. Ev PKK ya bêwefa hêj jî qala demokrasiyê, wekhevî û azadiyê dike. Ev yek tersî zagona zanista tabiatê ye. Her tişt li ser koka xwe mezin dibe. PKK ya ku ji bo berjewendiya xwe yek bi yek damezirênerên xwe tasfiye kirî, şoreşgerên wek Mehmet Şenerê ku li zîndana Amedê berxwedêrekî pir nav û deng bû, qetil kir û Resul Altınok îşkence kir. Nalyon li ser laşê wî heland û bi hovane kuşt. Îca PKK'yeke wisa ketî xwîna damezirênerên xwe çawa dibe ku li ser dahatuya Kurdan xwedî helwest û gotineke rast be. Naskirina rastiya PKK yekane rêya rizgariya Kurdan ji vê xefika PKK ye. Yek bi yek çarenûsa damezirênerên PKK. Yek, Abdullah Ocalan teslîmî dewleta Tirk bûye. Du, Abdullah Kumral ji aliyê PKK ve hatiye kuştin. Ji malbata wî re hat gotin İsraîlê kurê we kuştiye. Sê, Resul Altınok bi kod Dawud ji aliyê PKK ve bi îşkencedanê qetil kirin. 4, Suphi Karakuş li Lolanê hat înfazkirin. 5, Mehmet Cahit Şener di sala 1991 de li Qamişloyê ji aliyê PKK ve hat qetilkirin. 6, Mehmet Turan Tanış di sala 1980 de ji aliyê PKK ve hat kuştin. 7, Abbas Göktaş di sala 1983 de ji aliyê PKK ve hat kuştin. 8, Şahin Dönmez ji aliyê PKK ve hat kuştin. 9, Ali Haydar Kaytan ji aliyê PKK ve hat înfazkirin. 10, Kesîre Yildirim hevjîna Apo ji aliyê PKK ve wek xayîn hat îlankirin. 11, Hüseyin Topgider ji aliyê PKK ve wekî xayîn hat îlankirin. 12, Ali Gündüz ji aliyê PKK ve xayîn hat îlankirin. 13, Ferzende Tagaş ji nava PKK'ê derket û xaîn hat îlankirin. 14, Faruk Özdemir ji PKK'ê veqetiya û xaîn hat îlankirin. 15, Seyfeddîn Zuxurlu di pevçûnekê de jiyana xwe ji dest da. 16, Mazlûm Dogan li zîndana Amedê xwe xeniqand. 17, Mehmet Xeyrî Durmuş di greva birçîbûnê de li zîndana Amedê de jiyana xwe ji dest da. 18, Cemîl Bayik hên jî rêveberê PKK'ê ye. 19, Duran Kalkan hên jî rêveberê PKK'ê ye. 20, Baqî Karer ji aliyê PKK'ê ve wekî xaîn hat ragihandin. 21, Elî Çetîner ji PKK'ê ve qetiya û wekî xaîn hat îlankirin. 22, Sakîne Cansiz li Parîsê di cînayetekî gumanbar de jiyana xwe ji dest da.